Ev pirtûkxana Zanîngeha Rojava ya Navendî ye ku bêtirî 25,000 pirtûk bi çar zimanan lê hene. Rosîl xwendekara zanîngehê ye dibêje pirtûkên herî kêm yên bi zimanê Kurdî ye ku ev yek bandorê ser asta xwendina wan dike. Lê em gelekî astengiya dibînin di warê ino ku em pirtûkekî bi Kurdî bibînin. Ji ber hemû pirtûkên ku em dibînin erebî ne. Di warê werger de jî em gelek zehmetiya dibînin. Ji ber yanî du ziman in. Ziman jî yanî gelek berfereh in ji ber wergerê tu bi tenê xwe bikî. Vêca ev astengiyên gelek bi rû bi rû em pê re dimînin her dem. Li Pirtûkxana Zanîngeha Rojava piraniya pirtûkan bi zimanê erebî ne. Berpirsa pirtûkxanê dibêje xwendekar neçar in ew bi xwe wergerê bikin û ev barekî giran e ser milê xwendekaran. Hejmara pirtûkên li cem me bi dora 25,000 heta 26,000 pirtûk in. Exlebê wa erebî ne. Dema ku xwendekar lêkolînek jê tê xwestin, ew lêkolîn bi zimanê kurdî ye. Tê ji me dipirsê dibê mamoste ka ev çavkanî ji min tê xwestin, ez dibê bi kurdî nîne. Ev xwendekar neçar dimînê vê vê pirtûkê wergerênê zimanê kurdî. Rêveberiya Zanîngeha Rojava ji bo zengînkirina pirtûkxana kurdî li zanîngehê di sala 2020 de Navenda Çavkaniyê Zanîngehê damezrand. Karê serekî ya navendê wergirandina pirtûkên akademîk ji bo zanîngehê ye. Lê di heyama sê salan de tenê sîh pirtûk hatine wergirandin. Ji xwe neçezê yanî ne ji bo demek tenê hatiye damezrandin û karê wê navê bi sala jî dirêj bike yanî. Ji ber wek ku hûn dizanin di pirtûkxaneya kurdî de yanî hinek lawaziyek heye. Fe di divê em çawa wê lawaziyê em em dagirin bi riya wergerê wê helbet. Lewma yanî karê neçezê wê karekî demdirêj e. Karê wê heta vê kêliyê jî hîn berdewam e. Di ji bo yî hemû beşê me, fakulteyên me, peymangehên me çavkanî û jêderên pêwîst hatine komkirin. Îdî sal bi sal li ser tê xebitandin têne wergerandin yên. Zanîngeha Rojava dixwaze bi riya wergerê pirtûkxaneya pirtûkên bi zimanê kurdî dewlemend bike û astengiya sereke jî kêmbûna wergêran e. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.